Bûyera 100 sal berê li Qersê hatibû jiyandin, bûyera 2700 sal berê Truvayê hatibû jiyandin anî bîra min. Li wir qehremanê destanê Aşîl lê dixe Hektor dikuje. Peyra heqaretiyê cenazê wî dike, pey ereba xwe girêde, dora bajarê Truvayê heft tura davêje û tevî xwe hildide dibe cenaze. Bavê Hektor kralê Truvayê pey Aşîl diçe, xwe davêje cenazê kurê xwe hildide tîne. Şer tofan in. Hin kes devxwîn dibin, hin kes ji canê xwe dibin. Lê ya herî dijwar mirov ji rihê xwe bibe. Ji bo wê ye fermandarekî mezin dibêje ku şervanên xwe ra bextê we da me rihê xwe biparêzin bira şer rihê we nekuje. Dema şer ku rihê we bikuje em serkevin jî xêra wê nîne. Ji ber ku dema şer da rih bê kuştin, mirov serkeve jî peyra yê bi hev ra li hember neyaran şer dikirin û vê gavê dizvirin bi hev ra şer dikin. Ji pey şerê cîhanê yekemîn çete peyda dibin li derdora Qersê. Ji wan yên herî xedar koma Şêro Beg in. Bejnên bilind, simêlên boke û hespê binê wan ên bijarte nîşaneya wan in. Ser gunda da digirin, talanê radikin, bê minnet mirovan dikujin. Rojekê ji bo talanê diçin hêla Mêrdînigê. Wek malê xwe malê xelqê berhev dikin tînin. Di dawiya vegera rê da Şêro Beg talanê Medoyê kurê xwe û çend kese re dihêle xwe vedigere Zarûşatê. Medo dixwaze bikeve çavê bavê xwe. Nêzîkî Cilawizê birre pez dibîne. Dixwaze wê jî tevî talanê bike. Ew merivê xwe dacon ser birrê lê hesabê wan nagire. Lê dixin Medo dikujin. Dema cinazê Medo li ser pişta hespê tê Zarûşatê, Şêro Beg dîn dibe. Hêrsa xwe pêşiyê merivê xwe derdixe. Peyra son dixwe. Dibêje ez ê herim mêrê wana gişkî hildim bînim Zarûşatê û wek cûcika şerjê bikim. Çend roja pey şînê sonda xwe tîne cî. Ser gunda digire, gula dibarîne, agir berî mala dide, 12 mêrê wan pey hespa girê dihilde tîne Zarûşatê. Şîna Medo hê germ e. Şênî devxwîn in, dixwazin tolê bistênin. Wisa kirine ew 12 kes silfetê mirovatiyê de derxistine. Di nava xwîna sor gevez de hiştine. Ji bo kuştinê bêsebr in. Lerzan Xanim, jina Şêro Bege duyemîn, xwe davêje ortê. Laçika serê xwe davêje erdê. Dibêje mekin. Yê ji canê xwe can da ez im. Lê wiha nabe. Ev 12 kes kî çi zane belkî bê sûc û bê guna ne. Hûn ê vana yê herî kal berdin bila here qatilê kurê min bîne. Wê gavê hûn çi dikin bikin. Şêro Beg gotina Lerzan Xanimê erdê naxe. Laçika erdê bilind dike dirêj dike, dibêje bila gotina te be. Ji nav wan 12 kesan de yê herî kal ber didin dişînin. Kalê demekê şûn de tevî xortekî dest bihine û ruh lê nemaye vedigere tê. Hema wî erdî lê dixin merdîn dikujin. Ezabê cenazê wî didin kişandin. Ji wan 12 kesa yek kalkê merdîn e. Xwe davêje Şêro Beg, dibêje nebiyê min bibaxşîne min ez cenazê wî bibim. Şêro Beg nade. Cenaze dibin davêjin bintara gund û çend mer xwelî davêjin ser. Dema ew 12 kes vedigerin. Kalkê Merdîn hevalên xwe re dibêje qe behsa kuştina Merdîn nekin. Wisa jî tev digerin. Lê jina Merdîne teze meheke dihata wê ya kirine, her şev heman xewnê dibîne. Merdan di nava xwîna sor gevez de ye, dinele dibêje werin min bibin. Çend roj pey hev dema xewê dibîne, êdî teyax nade, xewna xwe ya bêyûm xwasiya xwe re dibêje. Xasiya wê bêzara belengaz, dema sibe gewr dibe ga firxûnê qoş dike berê xwe dide Zarûşatê. Ber bi esir diçe gundê Şêrobek. Berderê Şêrobek milet kom bûye disa. Xwe davêje wan. Dibêje cinazê kurê min bidin ez bibim. Devê kesî kêr ve nake. Disa Lerzan xanim digihîje hewariyê. Dide pêşiya wê ya diçin bintara gund. Heywana ew çend mer xwalî belav kiriye, cinaze derxistine, xerab kirine. Destê wî bi hine vekirîne. Bêzara belengaz destê hine de digre, ewledê xwe hildide pêsîra xwe, rûyê wî ya nayê naskirin, destê xwe ve tûncika wî ya bilind dike, aniya kurê xwe baş dike. Dibêje sebeb bira li ber lingê xwe bivînin law. Mirov dema yekî bikuje wiha dûzê dihêle, vedişêre. Roja Medo tê kuştin, Merdan bê sîlah e. Lê şivanê gund e, belengaz e, berdêl ew e. Her dê cenazê Merdîn bi nazikî bilind dikin erdê, tirhûnê siwar dikin, dilorînin bi hev ra, Bêzara belengaz cinazê kurê xwe va vedigere gundê xwe.